Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rebbê Alemê, qanûn û nîzama na yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Maîde destpêka wê ayeta yekemîn înşallah em ê dest pê bikin. Ka bê Rebbê Alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Maîde mana sofra xwarinê. Wadê ku hewariyê Îsa pêxember xwestin ku ma Rebbê te ji me re wê maîdekê ji ezmana sifreke xwarinê wê bişênê xwestin û Îsa pêxember jî dua kir Allah Teala ji wan re şiyand. Ji ber ku tê de behsa wê meseleyê dike navê vî sûretî bi wê sûretê Maîde. Maîde yanî sifra xwarinê. Bismillahirrahmanirrahim. Ev sûretê Maîde jî li Medînê nazil bûye 120 ayet in. Piştî sûretê Fetih re nazil bûye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman û bawerî anîne. Gelî bawermenda. Ewfû bil uqûdî. Wan ehd û peymanê ku we dane pêk bênin, bi cih bênin. Ew ehd û peyman û soza ku we bi hevdû re daye, bênne cih. Te sozek ji yekî re da, te ehdek, peymanek te bi yekî re da, te got ez ê filan tiştî firoşime te, ez ê vê çêleka xwe bifiroşime te, vê ereba xwe bifiroşime te. Te soz jê re da. Wê ehda xwe bêne cih. Betal neke. Te got ez ê siba ê marî te batozê. Te soz da, soza xwe bêne cih. Ew ehd û peymana ku we pev re kirî, yan ew ehd û peymana ku we bi Allah Teala re kirî, wê ehda xwe betal nekin, lê nequl bin, xira nekin, bêne cih. Mesela ew jî ferz e. Wê çawa Allah Teala li mêj û rojî li ser me ferz kiriya, pêkanîna ehd û peymana jî ferz e. Uhillet lekum behîmetul en'amî Gelî bawermendan, ji we re hatiye helalkirin wan heywanê dewar, yanî deve, çêlek, pez, piştî gurandina wê, piştî serjêkirina wê helal e ji we re. Îlla ma yutla aleykum Hemû heywan goştê wana helal e îlla ji xeynî vayê ku wê ji we re were xwendin. Yê ku ji we re were gotin herambûna wê, wê ana ayeta piştî vê re wê Allah Teala bêje filan heywan heram e. Hineke ku di vê Quranê de hatiye gotin û hineke ku êdî Pêxember aleyhîsselatu weselam di hedîsê xwe de gotin. Yanî Allah Teala hemû tiştî di Quranê de nabêje. Tişna di Quranê de ji me re bêje û tişna jî li ser zimanê pêxemberê xwe bi wehya xewnê yan bi wehya îlhama li ser qelb ji me re gotiye. Geyre muhillî seydî Geyre muhillî seydî Ji xeyrî wan nêçîrê go hûn nêçîra bikin wa ent wan nêçîrê helal wa entum hurum go wine di îhramê hecê de bin. Yanî wextê go wine di îhramê hecê de bin win van heywanê nêçîrê hûn wan nikarin bixwin. Ev heywanê ku têne nêçîrkirin di îhramê hecê de heram e. Lê heywana ku ne ya nêçîrê bê weke pezeke te, peza malê, mirîşkê malê evana helal in yanî tu di îhramê de jî bê dikarê bixwê. Lê van heywanê ku têne nêçîrkirin, heywanê çolê tu di îhrama de tu bê ez ê nêçîr bikim heram e ji te re. Geyre muhillî seydî we entum hurum. Wextê ku hûn di îhrama de bin, van nêçîra hûn nikarin bixwin. Înnallaha yehkumu ma yurîd. Allah Teala çi bixwaze wê hukm dike. Yanî hukm û qerar di destê Allah Teala de ye. Tişta ku Allah Teala Qerar da hukm pê kir ku helal bixwe tê bixwê. Tişta ku ku heram nexwe tu naxwê. Yaw çima filan tişt helal e filan tişt heram e? Yaw Allah Teala çi bixwaze wê hukm bike. Ma mulk ne mulkê wî ya. Erd û asîman ma ne mulkê Allah Teala ne. Belê. Ma em ne ebdê wî ne. Belê. Ma ne wî me çêkiriye. Belê. Ma ev heywan û xwarin ma ne yê wî ne. Belê. Ê Allah Teala çi xwarinê Çi heywanê li me helal bike esil ew a û çi li me heram bike jî esil ew a. Xilas. Ya dibê ma çima filan tişt helal a? Çima filan tişt heram a? Cewaba wê ev a, Înnallaha yahkumu ma yurîd. Yaw çima helal a? Ka bêjin çima filan tişt serbest a? Helal mana serbest. Ê Allah Teala wilo xwestiye wilo hukum kir. Filan tişt heram a yanî yasaq a. Çima yasaq a? Ê Xwedê wilo xwest yasaq yasaq. Serbest serbest. Esila Înnallaha yehkumu ma yurîd. Çi îrade bike, çi bixwaze wê hukmî dike. Ya wekî ku milkê erd û asîman a yê Allah Teala ya. Welîllahî mulku semawatî wel arz. Milkê erd û asîman a wekî yê Allah Teala ya. Ê çima Allah Teala bi dilê xwe hukm neke? Yanî û niyetkiyê heq û nadin Allah Teala ku çi hukum bike esil ew e. Yanî çavê welê ku hûn hukum ji Allah Teala bisên ka bêje ji bo çi helal e? Te çima helal kiriya? Te çima heram kiriye? Ya Allah esil ew e. Milk milkê wî ye di milkê xwe de çi serbest bike çi yasax bike esil ew e. Xilas. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna, La tuhillû şeaîrallahî, Şîarê dînê Allah Teala binpê nekin, helal nekin. Mesela Allah Teala gotibû di îhramê hecê de nêçîra nekin. Ev şîareke dînê Îslamê ye. Vê şîarê helal nebîne ji xwe re. Ev semboleke dînê Îslamê ye. Gotiye filan tiştî neke. Ev heywana nêçîrê di filan wextî de helal e ji te re lê di wextê îhramê de heram a. Vê tiştê heram helal neke. Wele şehrel herama heyvê heram jî helal nekin. Mesela Allah Teala çar heyv Heyva Zilqe'de û Zilhicce û Muharrem û Receb. Receb ne buharê ye. Evan çar heyv mehê heram ji wan re tê gotin. Di van meha de, di va her çar heyva de divê ku em şer nekin. Bi kafiran re herbê nekin. Heya ku ew bi me re nekin em bi wan re nakin. Fêmû? Şerê di va heyva de Şerê di van heyva de helal nekin. Welel hediye û ew heywanê ku hatine hediyekirin ji ji heremê re neçin bela xwe li wa jî nedin, neçin zerarekê nedine wa jî. Erê yanî ev heywana ku bê mesela ez ê wê bi nîşan bikim hediyeyî Kabê bikim Mescîdul Haramê bikim neçe zirarê nede wê. Welel qelaîda û awa ku tiştek pê ve hatiye daliqandin nîşankirin zirarê nede wê. Yanî însanekî ku xwe bavêje bin bextê dareke ji wayê heremê de, heywaneke ku pê ve girêdayî bê, ew însan xwe bavêje bi wê darê ve girê bidê, neçin bela xwe li wî jî nedin. Erê. Wayê bêje ya behsa însanekî wela amîn el beyt el haram û ewê ku xwe avêtiye ber bextê beytul haramê bin ewleyiya wê ewê jî helal nekin. Yebtegûne fazlen min rabbihim ve rizwana. Erê. Vanê go qesda Beytulheramê dikin, bi ware jî şer nekin. Go hûn bê wela em ê deqena rizqekî bi dest bêxin. Min rabbihim ve rizwanen. Na na, ev ê ku têne Mescîdil Heramê yan ji bo teleba rizq tên, mesela em êne tîcaretê, yan ji bo riza Allah Teala tên, erê ji bo riza Xwedê bê em ê werin bela xwe li wan jî nedin. Ev ya serê ewil ev ayet wilo bû lê peyre Allah Teala nesix kir di suretê di suretê Tewbe de Evan kafiran muşrikê ku me re herbê bikin ewleyî ji wan re nîne. We îza heleltum watê ku hûn ji îhramê hecê derketin festadû nêçîrê bikin. We la yecrîmennekum û bila we nekişênê şeneano qewmin adizbûna we ya ji qewmekî bila we nekişênê En seddukum anil mescidil heram ji bo ku vî qewmî hûn ji mescidil heramê derxistibûn, bila ev nebe sebebê ku en te'dîlû, en te'tedû ku hûn êrîşî ser wa bikin. Yanî ew qewmê ku hûn ji wan adiz in û hûn ji mescidil heramê derxistin, te dît van muşrika, misliman, eshabî û pêxember aleyhîsselatu weselam ji mescidil heramê derxistin. Ha ev bila nebe sebebê ku hûn bê em ê Zulmê li wa bikin, em ê tadayiyê li wa bikin, em ê êrîşa ser wa bikin. Na. Ve teawenû alel birrî ve teqwa. Û alîkariya hevdu bikin li ser qenciyê. Qencî çi ye? Tişta ku emrê we pê hatiye kirin. Û li ser teqwayiyê. Yanî xwe biparêzin ji tiştê heramî. Yanî ji bo pêkanîna emrê Allah Teala alîkariya hevdu bikin. Alîkariya we bila di qenciyê de bê. Alîkariya we bila ji bo muhafaza ji tiştê heram bê. Yanî alî hevdu bikin ku hûn xwe ji wê heramiyê dûr bikin. Alî hevdu bikin ku hûn wê emrê Allah Teala hûn bêne cih. Naxwe di van tişta de îhtiyacî bi alîkariyê heye. Heta ku em tiştekî ferz bêne cih îhtiyacî pê heye ku misliman alî hevdu bikin. Bi tena serê xwe tişt nehene çênabin. Heta ku yek tiştekî bike mîsal yek dibê ez ê ilim bixwînim. Ilim ferz e li ser her zilamê misliman û pîreka misliman. Ne wilo? Taleba ilim ferz e li ser her zilam û pîreka misliman. Ferz e ku dînê xwe nas bikin. Ê heta ku şexsek ilim bixwînê divê ku yek hebê dersê jê re bêjê. Ê ku bê ez nabêjim wê çawa bê çênabê. Ê divê ku hinek medresekê hicirkekê medreseyekê ava bikin. Ê ev jî şexsekî tenê çênabe. Ê dibe ku hinek tayîna wa feqiya bidin. Ê ku gundî tayîna feqiya nedin û kes medresekê çêneke û seyda dersê nebêje ava ew emir ew teleba ilim nayê cih. Naxwe di va tiştê qenc de alîkarî şert e. Allah Teala dibê alîkariya hevdu bikin. Heramiyek, gunehek heta ku ji meydanê rabe dibê ku em alî hevdu bikin. Yekî tenê bi serê xwe wê gunihî nikarê rake ji vî gundî. Di vî gundî de exlaqekî pîs heye. Urf û adetekî ziddî îslamê heye. Dibê ku ev adetê pîs ê ziddî îslamê ji vî gundî rabe. Ê şexsekî tenê çênabe. Ji bo rakirina wî gunihî em wî gunihî ji vî gundî rakin. Îptal bikin dibê ku em alî hevdu bikin. Alîkarî şert e. Allah Teala dibê alîkariya hevdu bikin li ser qenciyê û li ser teqwayiyê. We la teawenû alîkariya hevdu nekin alel ismî li ser guneha wel udwanî û li ser nêyartiya Allah Teala. Ku hûn hudûd û sînorê Allah Teala derbas bikin. Di tiştê heram de alîkariya hevdu nekin. Di tiştê guneh de alîkariya hevdu nekin. Ha îro di va TikToka de van fenomen û meşhûr û navdarê TikTokê der tên. Bi milyona, du milyon, sê milyon yê hineka 20 milyon takîpçiyê wan hene. Vê fehşatî û bêedebî û zina û fihûş û pîsîtiyê reklam dikin. Bi alîkariya kê ya? Ev milyon însan alî wa dikin. Pêl ekrana telefonê dikin begeniya ji wa re dişênin. Jetona hediya ji wa re dişênin bêhtir îdî yayîna wa dikeve keşfetê de. Wate ku min hediya ji wa re neşênin. Yayîna wa nakeve keşfetê de. Naçe 20 hezaran. Çima 20 hezar însan li wa temaşe dikin? Mesela ême ana 90 kes e. 90 kes li vê dê li me guhdarî dike. Çima ême ne 5000 in? Yê wana çima 15 hezar 20 hezar însan xeberê fehş û çepel û pîs dê û jinê xelkê dibêjin, xeberê fehşatî dibêjin çima 20 hezar însan li wa temaşe dikin? Kî alîkariya va pîsa dike? Ew ê pîs, ew milyon taqîbçiyê pîs alîkariya va pîsa dikin. Watê got te hesabê wî taqîb nekiribana. Te TikToka wî te taqîb nekiribana. Tu ne taqîbçiyê wî bana. Te wî ne şopandibana. Û te begenî jê re, te teliya xwe li ekrana telefonê nexistina, te hediye jê re neşandibana, weşana wî nedikete keşfetê de pêş ve neçû. Allah Teala dibê tiştê gunih û heram de alîkariya hevdu nekin. Ew însanê fenomenê TikTokê çi zilam çi pîrek, bêedeb û bêheya, tiştê xirab û pîs ji ewretê zilam û pîrekê pê bi ti tiştî dî nabêjê. Ne bi tenê ya. Ew wilo dike lê milyon harin li hesabê wa mêzênin milyon însan wa taqîb dike. Bi milyona wa taqîb dikin. Naxwe ew milyon însan jî şirîkê wî gunhî ne. Ew ê ku ji wan re hediya dişênin ew jî şirîkê wî hidiyî ne, wî gunhî ne. Wettekullaha û teqwayîya Allah Teala bikin, innallaha şedîdul îqab. Muheqeq Allah Teala ezabê wî dijwar e. Teqwayîya Allah Teala bikin. Yanî tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Ê gotiye çi? Gotiye di tiştê qenc de alîkariya hevdu bikin. Di tiştê heram û guneh de alîkariya hevdu nekin. Heger hûn bê wana wela em ê di tiştê heram de alîkariya hevdu bikin, ê zanibin ku Allah Teala ezabê wî dijwar e. Ezabê wî giran e. Êdî hûn keyfa xwe ne. Gelê temaşevana, van însanê pîs neşopênin. Ji taqîbata wa derkevin. Carê neçine weşana wa. Wanê wilo pîs taqîb nekin. Gelê temaşevan amê li vê derê weşana xwe ya zindî bi dawî bikim ên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê.